Di 23 Îlûna sala 2014 de ji bo yekemîn car hêzên Amerîkî li Rojavayê Kurdistanê hatine dîtin. Ew jî di çerçeveya hevpeymaniya navdewletî ya li dijî DAIŞ'ê de bû. Lê piştî bi dawîhatina DAIŞ'ê li Sûriyê û têkçûna Baxoz idî serokê îdareya Amerîka Donald Trump dest bi fikra kişandina hêzên xwe ji Sûriyê kir, taybetî ji Rojavayê Kurdistanê. Di şeşê meha dehan biryara vekişandina hêzên xwe da ku bûbû sedema destpêka êrişa Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê, ew jî di nehê meha dehan de pêk hat îsal. Lê kişandina hêzên Amerîkî ne bi temamî bû. Niha nêzikî 600 serbazên Amerîkî li deverên petrolê hene li Rojavayê Sûrî, Rojhilatê Sûrî û Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe tê bîra wê tê bîra we hemûyan Serokê Amerîka carekê ne şaş bim di twîtekê de bû yan jî di press konferansekê de gotibû ku ew gelekî ji petrolê hez dike ji ber ku pêwîstiya wî petrolê heye li Sûriyê ji bo ku fînanse bike hêzên HSD yanî ji xezîneya Amerîka ji pereyên Amerîka li Sûriyê mesref neke lê ji pereyên petrola Sûrî li Sûriyê mesref bike ev jî fikra stratejiya Serokê Amerîka Donald Trump e. Businessmanek e, bixwazî nexwazî aborî yan jî iqtisadî difikire. Vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriye û Rojavayê Kurdistanê bi dirêjiya her du salên 2018 û 2019 di rojevê de bû. Sala 2019 jî cîbicîkirina biryara vekişîna wan hêzan hate destpêkirin. Di encama wê yekê de bi taybetî di sê mehên dawî de ji sala 2019 piraniya navçe û binkeyên Amerîkî li Sûriyê hatin valakirin û rê li ber hatina hêzên Rûsî, Sûrî, Tirkî û çekdarên opozisyona Sûriyê hate vekirin. 23 Îlona 2014 heta 2019 Amerîka di çarçoveya Hevpeymaniya Navdewletî de li Sûriyê beşdarî di şerê DAIŞ'ê de kir. Belavbûna hêzên Amerîkî bêhtir li bakur rojhilatê Sûriyê û rojhilatê Ferat û Rojavayê Kurdistanê bû. Şeşê Cotmeha 2019 Koşka Spî ragihand ku ew ê hêzên xwe ji bakurê Sûriyê vekişînin. Bi dirêjiya Cotmeha 2019 serok, berpirs û fermandarên pilebilindên Amerîkayê ragihand ku wan vekişîna hêzên xwe ku hejmara wan nêzîkî 1000 leşkerî bû, xiste warê cîbicîkirinê. Piştî wê vekişînê nêzîkî 600 leşkerên Amerîkî li derdora zeviyên petrolê li Rimêlan, Rojhilatê Reqa û Dêrezorê man. Hevdem hejmarek ji leşkerên Amerîkî li binkeya Tenefê li sêgoşeya sînorê Sûriyê, Iraq û Urdunê man. Duyê Mijdara 2019 jî hejmarek ji leşkerên Amerîkî ji Rojavayê Kurdistanê derbasî Başûrê Kurdistanê bûn. Çarê Mijdarê hêzên Amerîkî yên mayî li navçeya Rimêlan û Tirbespiyê li rojhilatê Cizîra Rojavayê Kurdistanê ketin tevgerê û hêj li wan navçeyan mane. Derbarê hejmara wan leşkerên mayî jî pêncê Berfanbara 2019 Wezîrê Berevaniyê yê Amerîkayê Mark Esper ragihand ku tenê 600 leşkerên Amerîkî li Sûriyê mane. Di encama van pêşhateyan de jî heştê Cotmehê hate ragihandin ku Rêveberiya Xweser û HSD li gel hikûmeta Sûriyê û Rûsyayê ketin danûstandinan. Armanc ji wan danûstandinan ew bû ku hêzên Sûrî û Rûsî li navçeyên li jêr destê HSD û Rêveberiya Xweser cih bigirin, bi taybetî li Cizîra Rojavayê Kurdistanê, li Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Til Temir, rêya navdewletî ya M Four, her wiha li Kobanî, Eyn Îsa û Minbic jî. Di wê çarçoveyê de binkeya Sirrîna Amerîkî li başûrê Kobaniyê ku hêzên Amerîkî jê derketin, hêzên Rûsî ketin şûna wan û li wê deverê cih girtin. Niha jî hêzên Rûsî li Qamişlo binkeyeke leşkerî ava dikin û kar li ser damezrandina hêzeke leşkerî ji xelkên deverê dikin. Li gorî zanyariyan 80 leşkerên Rûsî li balafirxaneya Qamişlo û beşek jî li gundê Hîmo yê Rojavayê Qamişlo hatin bicihkirin. Bi vî awayî di mijdara 2019 de hêzên hikûmeta Sûriyê û hêzên Rûsî pêgehên xwe li navçeyên Rojhilatê Ferat û Cizîra Rojavayê Kurdistanê xurt kirin û tê çaverêkirin ku valahiya li şûna hêzên Amerîkî durist bû bi hevahengî li gel HSD û Rêveberiya Xweser bi hêzên Sûrî û Rûsî bê dagirtin. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.